Mehmet Göktaş, Doğru Haber. Bendawarya 46 salan, ev sal wê hilweşe û wêran bibe. İnqilaba İslami ya İranê tema di sala 1979 de pêk hat û çêbû. Me di wan rojan de her saet bi heyecan û kelecanek mezin radyo guhdar û televizyon temaşe dikir. Bi vê înqilab û şoreşê Amerîka û alema Xerbê bi eşkere meğlûb bû û têk çûn. Wê demê jî weka îro digotin gelo wê kengê ev înqilaba İslami ya İranê hilweşe. Heta hin kes hêvî dikirin û digotin wê ev înqilaba İslamî bi ser nekeve û di nêvî de bimîne. Di serê salan de feylbaz derxistin televizyonan û bû yerên ku wê sala diqewûmin bi rêz dikirin û digotin muheqeq wê İmam Xumeynî wefat bike, nîzam û sîstema mollayan wê hilweşe. Bilxase di herêma rojhilata navîn de kîjan bû yerên müsbet biqewmiyan, ev hêviyên xwe dive digotin û danîn ziman. Ne tenê danîn ziman, girêdayîna xwe ya bi Amerîka û welatên Xerbê re eşkere dikirin û digotin bila di hundirê İranê de îsyan derkeve û li dijî înqilaba İslamî serî rabikin. Hem ji Xwedê re ku muweffeq nebûn. Ev 46 sale ku İran ji ber înqilab û şoreşa İslamê bi tena serê xwe hatiye îştin. Ambargo û meyyedeyên gelekî dijwar li ser tê tedbîq kirin. Nahêlin ku petrol û gaza xwe ya tebîî jî bifroşin welatên dinyayê. Ji ber vê yekê kesên nêt xerab, kêfxweş dibin ku wê înqilaba İslamî hilweşe ku xelkê İranê jî xelas bibe. û İran heta vê rojê hat, bi çek û silahên herî dijwar mezin û tesîrdar êrişê İranê dikin. Tu welatekî him di hundir û him jî ji derve ew xwesa nehatiye dorpêçkirin û neketiye abluqayê. Hedef û armanca wan ev e ku sîstem û nîzama İranê hilweşe. Di serî de Seyyid Alî Xameneî û hemû îdarevanên İranê bên kuştin. Hemû tesîsên teknolojîk, petrol û enerjiyê bên îmhe kirin û ji ber vê ekê êrişê İranê dikin. Daxwaz û hêviya wan ev e ku İranê bikin çend perçe û riayetê Amerîkayê bibin. Belê, îro ev tiştan tê naxaftin û qisedan. Herkes li gor xwe qise dike, dipeyîvin û diaxivin, lê her tişt li gor xwestina xwe da diqewime. Divê em ji bîr nekin ku her tişt her dem û wextê beravajî jî diqewime. Rejîma terorê ya Siyonîst di tarîxa xwe ya îşgalê de heta niha darbeyên ku tu carî negirtiye girt û digre. Dibe ku hema rejîma Siyonîst hilweşe jî. Evî ihtimal nedûre. Efendîno û bengno. Tarîxa İranê bi hezaran salan e û nüfusa wê 9 milyon e û li ciyê xwe disekire. Kesên ku ji coğrafyayê biçin wê Siyonîstên eşxiya bin, Siyonîstên qirker bin û Amerîka wê ji rojhilata navîn bên derxistin. Xwedayê min înşallah me jî di vê yekê de hîsedar bike.